di navarasta موسمê îsal sala 2019 yê Rojavayê Kurdistanê de ne. Ku beşek ji zadan hatin çinîn û beşeke din jî negeheştin bêne çinîn û şewitî. Zêdetir ji 6 bûyerên agirpêketinê bi zadên Rojavayê Kurdistanê rûda. Ku bi qasî 3 milyar û 937 milyon lîreyên Sûrî ziyan geheşt cotkarên deverê. Rojavayê Kurdistanê ku bi xezîneya xwarina Sûriyê tê naskirin, şarezayên vî warî dibêjin. Tenê mûsimê salekê yê Cezîra Rojavayê Kurdistanê têra nanê du salan yê seranserî Sûriyê dike. Rûbera ku ji bo ceh û genim jî hatiye dest nîşankirin 4 milyon û 120 hezar donime. Sedî 6 genim hatiye çandin û sedî 40 ceh hatiye çandin. Heya niha 9,000 donim ji ber sedemên cuda şewitîne ku hinek ji wan li gorî çavdêran ji ber pirsgirêkên xwezayiyê ne. Lê piraniya wan li gorî xelkên deverê dest bi dû ve hene. Heya niha jî 10 kes ku nêzîkî hikûmeta Sûriyê ne bi tometa agirvêxistinê ji aliyê rêveberiya xweserve hatine desteserkirin. Lêkolîn bi wan re berdewam e û heya niha jî dosyê wan nehatine yek alîkirin. Rojavayê Kurdistanê xwedî 1776 di rasta an Kopatoza ye. Ku ji ber ku mûsimê îsal gelek bû ew jî pêra negeheştin û li hin deveran çinîn paş û pêş ket. Li vê deverê pirsgirêkên mûsim bi dawî nebûne. Pirsgirêka çawalan û çawaniya barkirinê jî nêrînên cuda derbarê wê hene. Hikûmeta Sûriyê 1 kîlo genim bi 185 lîreyên Sûrî di çawalan de dikara. Lê rêveberiya xweser 1 kîlo genim bi 106 lîreyên Sûrî wate bi 25 lîreyan ji hikûmetê kêmtir dikara. Çi di çawalan de be, çi jî bi awayê dûkma be. Çawalê vala jî li gorî nirxê hikûmî bi 700 lîreyên Sûrî tê firotin. Lê li bazara Rojavayê Kurdistanê û ji ber kêbirkiriya bazirganan bi 1100 lîreyên Sûrî tê firotin. Ev jî di demekê de ye ku sedî heftê yê xelkê Rojavayê Kurdistanê pişta xwe bi berhemên çandiniyê ve girê didin. Sedî pênciyê karkeran çi bi awayekî rasterast be yan jî bi awayekî nerasterast her di vî warî de kar dikin.